ev rojnameya serxwebûn rojnameya navendî a Partiya Karkerê Kurdistan PKK'yê hejmara hezîran 2004. Gelek cara di medya PKK de tê gotin ku ev ala PDK'yê ne ala Kurdistanê ye. Ala rêxistinekî ye, ala partiyekî, ne ala neteweyekî, ne ala milletekî ye. Eger em li gorî dere û virê PKK û medya PKK biçin, qebûl bikin vê derewehanê. Baş e, vê alahanê di kongreya PKK de, di civînên PKK de çi dike? Li ser masa PKK çi dike? Ev ala ku qaşo ala PDK ye. Ka baş e, yanî ev pirsa hanê divê ev pirs bê bersiv nebîne. Ev rojnama serxwebûn e, ava zibêr Aydar jî divê kongreya hanê kongra gel de amade yî gerek birê zibêr Aydar bersivê bide. Hemû derdorên PKK nivîskar û rewşenbîr û rojnamevanên PKK bersiv bidin. Ev ala PDK di civîna we de çi dike? Heya kengî hûn ê vî milletê han, vî milletê re bên bixapînin bi derewê xwe. Yani hûn henekê xwe bi vî milletê han dikin, henekê xwe bi dîrokê dikin, hemû tiştî reş dikin. Heta kengî ye ew ê ev çîrok û çîrvanokê we berdewam bike.